Silav bînerên hêja. Xeleka yekem ji bernameya Lêgerîn ji Qamişloya Rojavayê Kurdistanê em li pêşberî we ne. Her 15 roja carekê ez ê vî bernameyê bi çîroka kesayetekî an jî bi çîroka cihekî ji bo we pêşkêş bikim. Îro di xeleka me ya yekem de em ê behs li xebatên Heyva Sora Kurd bikin. Taybetî jî navenda wan ya çêkirina dest û lingan. Bînerên hêja, şoreşa Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û şer çêbû, DAIŞ ket gelek deveran de, gelek birîndar çêbûn. Navendeke ku pêwîstiyê van birîndaran dabîn bike tune bû. Di 2015 de pêwîstî hat dîtin ku navendek li Qamişlo çê bibe ji bo çêkirina dest û lingan. Helbet wê demê derfet gelekî kêm bû. Bi bi çend kesan hat destpêkirin ev xebat û îro di navendek ewqas mezin de bi cî bi cî bûne. Heyva Sora Kurd di 2015 de cihê wan ne li vir bû, cihê wan li Hîmo bû. Hîmo di odeyeke biçûk de xebatên çêkirina dest û lingan dikirin. Di wan salan de tevî ku şer bû, alozî bû, derfet gelek kêm bûn, alavên tenduristiyê di destê wan de tune bûn jî lê bi derfetên xwe yên herî kêm karîbûn gelek xebatên baş dabana meşandin, gelek birîndar derman bikirana, dest û lingên ku dihatin qutkirin dikarîbûn ji bo wan çêkiribana û cardî ew vegerandibana jiyanê bi dilekî xweş. Îca ne tenê ev bînerên hêja ji xwe ev xebatê ku niha ez behsa wê dikim ne ji bo ev kesên ku şer dikin ne ji bo karê eskerî ye lê belê kesekî ku nexweş bê, nexweşiya ji ber sikerî bê, ji ber celta bê, gelek nexweşiyên cuda yê ku li lingê wan dikeve, li ku destê wan dikeve dema ku pêwîstî were dîtin tê vê derê derman dibînê. Her wekî ji nexweşiyên zikmakî de bigire, her wekî di birîndarkirina şer de dema ku dagirkeriya Tirkiyê êrîşî van deveran kir gelek sivîl birîndar bûn, ê ku destê wan jê bû, ê ku lingê wan jê bû, êdî dihatin vê derê derman dikirin. Min got di 2015 de navenda wan Hîmo bû, îca ev navenda han di 2022 de vekirin, di 2022 de ev navend hat vekirin. Dema ev navend hat vekirin ne tenê navenda çêkirina dest û lingan ye. Di vir de sê beşên din çêkirin. Yek çêkirina dest û lingan, di du fîzîk tedawî, ya sisiya jî dehem nefsî an ku rewşa psîkolojîk. Ji bo ku psîkolojiya nexweş baş bê wî derman bikin ev navend hat vekirin bi sê beşên xwe ve. Helbet xebateke gelek baş tên meşandin li vê derê. Îcar îro ji bo ku em hîn bêtir xebatên Heyva Sora Kurd ya ku taybet di vê navendê de nas bikin wê li gel min mêvanek hebe ku bi navê xwe Doktor Ednan Mûrad e bi temenê xwe 43 sal e. Silav ji te re. Çawa yî baş î? Gelek spas. Doktor wê li gel min bê. Doktor yek ji kevintirîn endamên vê navendê ye. Helbet di 2015 de me got ev navend hatî destpêkirin doktor. Rastî jî xebatên we pîroz in. Yanî di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de hema hat destpêkirin, helbet pêwîstiyek hebû ku tiştek bi vî rengî werî avakirin. Doktor ji min behs bik di 2015 de heta roja îro we çiqas zor û zehmetî dîtin? Xwedê ehel û sehla berî her tişî hatina we pê dikin. Ji 2015 de dest vî karê pîroz dikin taban ji ber kar pir giring bû. Ber rewşa tenduristiyê bi rastî zehmet çêbû. Bajarê me teqrîben dûrî hevdû ketibûn. Ev kar tune bû, ev kar pêwistî hebû ji ber şoreşa de geleka jiyana xwe meselen destpêkê birîndar bûn, perçen ji laşê xwe dan dest bi yan nik bi. Pêwistî bû em vana va kesa dîsa vegerîn jiyanê, dîsa vegerîn heyatê û heyata xwe bikan rastî bieyşin, xweşik bieyşin. Ji ber wilo me ev Navenda a Heyva Sor me dest pê kir 2015 de ne li vir bû taban ev merkez me neh vekirî 2022 de me çêkirî. 2015 me dest pê kir zehmetiya ne taban pir hebûn ji ber destpêkê bû. Derfet kêm bûn, mewad kêm bûn, alat kêm bûn, tişmiştê me kêm bûn. Mesel sê xwe çêkirin, alatên hebûn mesel sê xwe çêkirin ev li vir. Ji ber wilo xibreta a etrafa jî kêm bû. Yanî heta me ji vir danî, me ji vir danî, me me cemand û me dest etrafa tenê kir. Destpêka wê ne me bes protestê tenê bûn, yanî me nik çêdikirin. Ji ber zehmetî ê dest wana hebûn. Û dest pê û duyê na me dest dest jî kir. Yanî ji wê çaxê di ji 2015 de heta niha teqrîben zêdî 6000 û nîva 7000 tişkî wile heye. Me xelk e, me dest bi Yanî ji xwe te dî me behsa wê kir yanî ji xwe ez bawer im ne tenê ji bo beşê eskerî ji medenî jî li vir tên dermankirin. Yê ku nexweşiyên wî hebin, yê ku ji zikmakî di. Zikmakî bin, diyabîtik bin, nexweşê ê şekir bin, hadis bin, eskerî bin, çi kes bin wana îstiqbal dikin. Doktor me me em yekser hema wilo ketin mijarê dibînerên hêja îca me got kam hinekî rewşa te pirs kin dest pê ke em bizanibin Doktor Ednan kî ye tu ji ku derê yî doktor? Ednan Murad em ji xelkê Qamişlo ne bajarê Qamişlo me ji Hilêliyê me bavê sê zarokan me Viyan û Avan û Mihemed Sabe me hetibî milazqiyê xwendiye ji 2002 de. Me hetibî qismê temrîd min xwendî teban. Dû re me xwe fêrî etrafa kir, me şehadatê ê duwelî jî standin tê de. Ji ber tetwîr vê vî karî mijarê hat divê hesran tetwîr tê çê bibe. Tecrûbê me ro jî gerek hebin. Ji ber ne bes no meselen terefkî tu li xwe gotin meşe. Na divê tu her zan malimê wê çi ne tiştê ku tê çê dibin Meselen elektronî çêbûne, hîdrolîk çêbûne, pêş dikeve, dem pêş dikeve. Ji ber wê me jî me dixwest em xebreta ji vir bistînin, ji vir bistînin. Xasta munezematê duwelî jî me xist nav de. We perwerde li cem van rêxistinên navdewletî dîtin? Me rê me li ser munezematê duwelî me standin bi rastî. Ji ber ê bajarê Sûrî bi şekil am kêm bûn, etraf kêm bûn. Dibêjim li me hedik li Himsê hebû yan li Şamê tenê hebû. Ew jî neh vebû yani ne zû de yî. Erê Doktor dema destpêkê hat vekirin wilo çiqasî wilo gel pê kêfxweş bû gel dihat ên te dî cara yekem bû meselen li Rojavayê Kurdistanê li cihekî bi vî rengî di nav şer û qiyametê de navendek wilo vebi. Bi rastî çi yekê meselen dixwest vegere jiyana xwe Wê îcbarî wê kêfa wî nebe wê em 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 kêfxweş dibin û em îbtîsamake ser wecihekî bînin însanek meselen nema kar bişuxile veger şuxilê xwe yan zarokek nikare her medresê ji ber nigîna di mayînkê di cê bû yan tişkî wilo veger em îna vegerî medresa wî na wê çiqas kêfxweş be em hîn jî bi kêfxweştir bin û xelkê me jî teban bi şekil am tişkî wilo dîtin tişkî wilo hedarî û xaseten gişî mecanî teban tê qedimandin. Belaş. Belaş tişkî em ji kesî nasînin. Her tiştê wî hemî beşê wê ne doktor. Baş e bînerên hêja doktor Ednan jî bi xwe jî got. Yanî navendek bi vî rengî helbet heger ku tu derkevê ji derveyî Sûrî an ku tu derkev ji bilî Bakur Rojhilatê Sûrî dibe ku bi gelek pereyan ev dermankirin tê kirin. Lê li Rojavayê Kurdistanê taybet herêmên di bin rêveberî destê rêveberiya xweser de bê yek wereqe, bê pere ev xebat tê kirin û xebateke gelekî pîroz e. Xalê min, ka bila dîmenê xalê min bigirin. Hevkarê min Xalo merheba ya'tîkun l'afîye. Ka ez derbasê li cem xalê xwe. Xalê min kurmanc e? Xalo merheba ji te re. Tu çawa ye? Baş im nehmedî. Navê te çi ye xalo? Navê min Ebdiselam Husên. Ebdiselam. Ebdiselam Husên. Silametî bê xalo çi bela te ye? Nigê min Nigî tê şê. Ha. Silametî bê xalo. Tu zû ditê vir derman dibîne. Wala Du car. Baş e. Vê derê hûn navendek baş dibînin. Baş e. Ji bo we baş in. Baş. Silametî be xalo, silametî be, silametî be înşallah. Belê bînerên hêja helbet gelek nexweş tên vê derê bi bi dilekî xweş, bi mutewazîbûn, bi awayekî pisporî ev kadroyên dektorên li vê derê, bijîşkên li vê derê nêzîkî van nexweşan dibin. Dektor em hinekî li cihê we bigerin. Hûn çend beş wek hûn sê beş li vê derê ne ez bawer im ne? Ê reîsî li vir in. Mualecê fîzyayî ye û de'm nefsî û etraf stinayî ye. Em ji ku derê dest pê bikin? Em dixwazin wextê ku nexweş derbasî navenda me bibe û teselsulî ji ber Tamam, di rê ku dest pê ke? Destpêkê tê amil îctîmaî ew jî qismek e. Wek pêşwaziyê yî bes ew ew amil îctîmaî yanî nexweş tên wir derfetê derfeta xwe distînin hemê ji karê me ji war tê gotin xedematê me Wek îcraata eywa îcra îcraata kî ji war dibêjin ew ew wana dişînin û dibê ti filan her filan deverê her filan deverê her filan deverê yanî wek dibêjin dînamoyê merkezê social worker. Merheba ji were. Qewet bê ji were. Gelek spas, gelek spas. Xebatê we çawa ye? Baş e. Taban her du hevalê me li vir kar dikin. Heval jin heval xort li vir kar dike. Qitmê amil îctîmaî jê dibêjin social worker. Ew wek dibêjin dîne wê ye merkezê ye navendê ye. Xedematê me ji xweş re dişerihînin. Em çi dikin, çi diqedimînin, dişînin cihê ku dixwazin mesela yekî fîzyayî jê lazim be piştî qismê fîzyayî tenê naşîne qismê etrafa. Baş e dektor rojê çiqas kes teqrîben tê cem we? Te dî dewamê we îdarî ez bawer im. Dewamê me ji heşt heta sê ye. Heşt heya sê. Ê gotin ji bo etrafa muetî musbeq distînin. Te nas kirî ji ber em gelek endamê me nî li vir her yek bi nexweşkî re ye. Nexweş hesran tê cim filan kes li muedê min pê re ye wek dixtorek meselen a ji bo xerbata çênebe ji bo gelkî rûnenê li ser întîzarê cî de tê nexweş tê rasten tê derbasî cihê xwe dibe û jêr tê qedmadin. Ev na ev cê mualecê fîzyayî ye ew tedrîb sermeşî yanî dawî em tên vir. Dawiya nexweş tê vir. Ka em derbas bin bila bila bînerên hêja ka em derbas bin hinekî em dîmenê vir jî bidin xuyakirin. Qewet bêşter dektor. Çawayî baş ê? Xebata we sax be. Ev jî hevalê me Mehmûd ê ser rîhab û têşin jî ew bêjin yanî tedrîb meşî. Te nas dikin fîzyoterapi. Xebatê we çawa ye? Hûn zehmetiya dibînin dektor? Zehmetî mecbûr wê hebin. Helbet. Helbet wê zehmetî hebin, helbet ê astengî wê hebin. Yanî çi karê ku gi serkeftî be ille ku gi astengî hebin, pirsgirêk hebin, ji xwe gi tiştê ku em tê re derbas dibin meselen Rermê ku kêmasî meselen di mezema de, di perça de heya ku gidigihîjin destê me mecbûr yanî astengî wê hebe. Rexmê wê na jî kê em ber xwe didin, em hewl didin ku kar serkeftî be, ge pêş kevin. Bijî, bijî ji we re her hebe, destê we sax be. Nexweş bi şekil am tiştalî piştî gi xelas dibe tê vir tedrîb a meşî dike ser mitewazî yanî ser rampa, ser derenca, ser tibê, ser kamil vir Tê derbandin heftîk sê çar roj in heseb ku karibe bimeşe te nas kir. Heta piştî ku baş zanibe bimeşe neh emînat xericîn derdikeve heyata xwe yê tebîî. Aha baş e. Saet xweş doktor. Baş e. Doktor niha hûn çend kes li vir kar dikin? Yanî doktor bi giştî bijîşkê we kadrên we. Bijî bi şekil am ê me yê etrafa em dora deh kesan e. Deh kes. Û ê fîzya ê teban ê ê jin hene û ê xort hene. Ê jin du kes in, ê xort sê kes in. De'm nefsî heye. De'm nefsî yek xort heye, yek jin heye. Yanî teqrîben dora 20 heba 20 kes heye. Nav navend giştî. Tamam. Niha li cime xurfa mualecê fîzyayî a xas bi qismê xorta. Em ê derbasî wir jî bin, ew jî kar. Belê, bînerên hêja cihê tedawiya fîzîkî ya xortan li hal e û ya jinan jî li halê xwe ye. Baş e. Merheba, qewet bê ji were. Hûn çawa ne? Ev qismê mualecê fîzyayî a xorta ye. Her du endamê me jî li vir kar dikin. Ez Şêrû Îbrahîm. Merheba ji te re. Kurdî Erebî. Şu wed'ek? Nuqus kilis? Aha. Bi selame înşallah. Erê hon lingî wî jî çê dikin? Çê dikin, em dest çê dikin. Çi jê lazim be ana hevalê me ê mualicê fîzayî wê wed'ê me biqeyimînin û bigihên netîceyek êno çi jê lazim e teref teht rikbê ya foq rikbê yê Gorî rewşa wî na ban ê dem nefsî dikin ji bo rewşa wan a li pişkî têxin jiyanê de û dest û em hesî li hevdu dicevin yanî etraf û fîzye ê encam derdikeve bê min çi jê re deynin ji bo bikê hedefê xwe wî. Doktor ev alavên we besî we nî yan pêwîstî hîn heye ev alavên beşê fîzîkê? Na pêwîstî her wê hebe ji ber destpêka wê na ev alat jî tune bûn. Hêdî hêdî me alet me anîn û hîn jî aletê elektronî hê me neanîn bes giş yedewî ne te nas kir. Ji ber lo kêmasî tê de heye di aleta de yanî. Alet ê elektronî wana ji wer hîn çêtir bi taban û hevalê me ez de şêr ew weya ser vî karî disekine. Xebata we sax be. Her bijî ji we re hûn xebateke pîroz dikin. Gelek spas. Baş e, ev ji xwe cihê xorta bû, cihê beşê fîzîkê niha em ê derbasî cihê jinan jî bibin. Te got rojê çiqas kes tê ba we doktor teqrîben? Nexweş ê me yê ê etrafa tê û miştego muheded in yanî her yek di roja xwe tê. Ama ê fîzyaî ne muheded yani rojê dehin pazdehin heseb ew ê de'm nefsî bi huzûr tên. Taban ji vir ji cim de mualecê em dihewilîn cim de'm nefsî. Hon ev navenda we ji xwe ji 1022 an dibe. 22 ji ber me got rewşa me li wir piçikî teng bû me lazimî çêbû gelek nexweşî pir bûn. Ji xwe li wir tenê etraf sînaîyê bûn ne? Etraf tenê sînaî e. Ji ber wilo gelek me me astengayî dikişand ji ber tedrîba me jî tune bû. Mualecê meselen îlac tune bû, îlac fîzyayî tune bû. Niha helatê beter hesran divê îlac fîzyayî hebe. Ji ber çi? Ji ber wek dibêjin etraf el-mutebeqî min beter jê dibêjin cezmûr. Yanî nigê ana ê jê kirî tiştê mayî cezmûr navêna. Ewaya divê biehile heta teref jêr çêbibe. Yanî ne wilo ji ber xwe bê bê ka teref kir mekin Erê nabe. Çê nabe. Rast e. Dê bê ehilandin mualicê fîzyayî û dem nefsî ji xwe ji bo nefsiya we nabe. Baş e em derbasî cihê fîzîkê beşê ji nav bibin. Merheba ji were. Qewet bê ji were. Xaltî tu çawa yî tu baş î? Rewşa te çawa ye? Pirsgirêk ku dere te de dest ling e? Şelel nisfî. Ji zû de tu tê vir xaltî? Ev sê çar mehe ye. Û tu çawa dibîni vir baş e? Elhemdulillah texsîr nakin wela a saeta we xweş a. Ji bo we wek tu ji Qamişlo yî? Tu ji Qamişlo yî. Wek xelkê Qamişlo meselen merkezek wilo werê vekirin li vir bê pere çiqasî musaedê bi wer dike? Wela ferqê mîla û ferqê gelekî a musaede bi xelkê ir dike. Ez hepkî xwezî muwaselat jî hebane. Lê belkî yanî mero heya di rê û tê û anakî ez kopal ez nikarim bimeşim yanî te'de wilo min ji min re giran e. Mala te li kur e? Mala min li aliyê sûkê ye wela. Baş e. Silametî be ji te re xaltî. Sax bî hadê sax bî xwe. Yanî meselen li gorî te heger ku xebatek vî rengî ji derve were kirin wê çiqasî ji xelkê bistînin rojê? Ê me li cime ji xê ne ino her tişt mecanî û em her demê qismê de'm nefsî jî. De'm nefsî a beşê psîkolojîk bîne. Em ê ji xê ne ku em tiştê mecanî diqedimîn jî Berê me ê ku ji dûr hatiba jî me heqê riya we jî da wana. Te nas kir yanî yek ji Dêrikê hatiba yan ji Hesekê hatiba me heqê kiriya wî jî dayî ji bo karibe her werin. We seyare heyar dikir yan? Na heqê heqê kirê me da wana. Heqê kirê me da wana ji ber astengiyê nekişînin nû nikaribin wela gelek jê mew'id me da wana digot nikarin bên. Çima nikaribe digot mer tenê hetan bên. Yanî min teref me ji xelkê re çêdikir. Ev berê bû. Erê. Û niha? Niha Xwedê wek dibêjin em dîsa dersîn û tişkî wilo bikin ku misaeda ku tişk wilo hebe e. Dema ku alîkarî dikir tenê ê ji dervî Qamişlo we dikir yan çi? Ê ji dervî Qamişlo. Ji ber dûr in. Mesela Dêrikê dûr e yan Hesekê dûr e yan ji Reqayê werin yan ji Minbicê werin ji her deverî dihatin vir teban. Tevî xaltîka min dibêje ji Qamişlo me. Ji Qamişlo kari xwe bigihîn vir. Yanî çawa mabe kari xwe bigihîn vir. Erê ew jî astengiyek dikişîn rast e ji ber wek got ana got şele nisfî min re yê. Yanî bi micered tu ji malê derkevî astengiyek dikişîne. Rast. Ka em derbas bibin. Ev jî qismê de'm nefsî ê hevalê me yê xort in. Merheba. Qewet bê ji te re. Xebata we sax bê doktor. Çawa yî baş ê? Karê we çawa ye? Karê me pir baş e. A herî giring karê me li vê de ji bona em nexweş hazir dikin ji bona veger têke jiyana xwe yî berê yanî wek çawa bi xelkê re daw distan. Wexta nexweş nexweş dikeve yanî dûrî xelkê dere, dûrî malbatê dere. Ve em û fîzyayî bi hevdûr kar dikin. Fîzyayî wî canê wî baş dike û em jî aliyê nefsî û dema nefsî cêr dikin ji bo na û dema nefsî û tenduristiya wî efkarî wî ne baş bin meselan reş bin em wî rast dikin ji bo na veger demê ji bê bi bi mujtema re rast e rast. Û ehlî wî jî çixulin malbata wî jî çixulin ji bo na em Karibin ji hevdu fêm bikin yanî ê nexweş û ê malbat ji hevdu fêm bikin û nekevin astengiyeke. Xebata we sax be. Her hebin, her hebin doktor. Rastî jî bînerên hêja xebatek pîroz yanî ez çiqas wilo pesin û behsa vê navendê bikim rastî jî ji ber ku çima Li Rojavayê Kurdistanê tişkî wilo tune ye û di nava şoreşê de, di nava wê qîr û qiyametê de tişkî bi vî rengî werê çêkirin rastî jî tiştekî gelekî pîroz e. Ji bo wê her ez dixwazim behsa hulguriyên vê navendê bikim. Me vir jî xilas kir doktor. Niha beşê ku tu tê dikar dikim. Cihê etraf sinaî ye, ew proteza jê dibêjin. Ew yê herî girîng e. Ew proteza em em protez ji war kar dikin xelas dikin û îca em dîsa vedigerin cim ê rehabilitation ew ê mualij nefsî dest pê ke me em çûn wir. Li wir tê derbandin û wir tê xericandin. Lê ema ê me proteza ku em çê dikin ew jî merhele ne. Yanî ne bes droge çê dibû derdikeve. Mesela hûn çiqasî pê dimînin? Ew waya teqrîben ji sê roja heta heftîkê pê dimînin. Nik jî û dest jî. Ha, ji çêkirina wêna, ji destpêka wêna heta em dixericînin. Baş e, di roj sê roj ne tiştek e yanî. Sê roj in, çar roj in, heseb. Heseb zehmetiya ku em di teref de bikişînin. Ji ber terefin hene, ew jî dibêjin protîsn hene, wek dibêjin ne gelkî wilo mueqed in, ne gelkî astengiya wana hene, xwe cezmûrê wana mîsalî jê re dibêjin xweş e. Em wekî di bes ê zikmakî hene. Bi rastî em teqîda di wana dibînin ji ber di bin cebîre jî û di bin teref her du hevdû re ne. Erê rast e. Ev bi şêweyê em derbas bin. Bi şêwe ji navendê cuda ye. Cuda ye ji ber gelek qerbalix tê de ye, dacce tê de ye, ala tê de ne. Ev ev mistewda taban em tiştê xwe ji wir tînin. Tiştê ku jê. Karin derbas bin. Karin derbas çima nikarin? Merheba. Ewe dibêj were. Ev depoyên wan e bînerên hêja alavên xwe ji vir tînin, derbasî manga xwe ya din dikin û êdî çêkirina dest û lingan dest pê dikin. Îca em derbasî xurfa we ya esasî bin, ya sereke bin. Niha me got ji ber munezile ji ber gelek qerbalix tê de ye, tecce tê de ye. Gelekî qerbalix e bînerên hêja. No alat in giş û çagûç û melzeme ne. Te nas kir? Hûn ji ku derê dest pê dikin? Kî ji alavê dest pê kê hûn pê dest pê dikin çi ye? Alavê dest pê kirin em ê bê herin bê bê xurfê. Ev jî her du hevalên me jî wek kar dikin. Terefê me ewela ku em qiyasê distînin, em qiyasê distînin em tên vir. Ev ana jê dibêjin ev merhela modification jê dibêjin. Hevkarê min werin em hinekî dîmen qewir bêj were. Hûn çawa ne baş in? Karê we çawa ye? Baş e. Ev terefek teht rikbê ye. Yanî jê dibêjin bin çogêrê ye. Nas kir? Ev merhela destpêk em piştî miqyasê disîn em tên vir em jêr dadigirin cepsîn, ev cepsîn taban. Ew jî dibêjin ev qalib ser bî jê dibêjin. Yanî ev qalibê cepsîn ku em teref girê didin ser nigê nexweş ev jê derdikeve ev cepsîna me ye. Eva ya ana di merhela modification de ye yan merhela tedîlê de ye an nehtê de ye. Yanî tiştê ku me em ser nexweş me biriye em li vir tebiqîn jê re. Meselen li vir ana li vir îşaret kiriye Yanî wek birûzik heye, tiştek birînik heye li vir. Te nas kir? Ev cihê qiyasata ye, ev rikbe ye. Em şeklê na kamil distînin heta em bigihên hedefa xwe ya esasî a ku me ser qiyasa nik standiye. Piştî me em ji vêna xelas kin em tên du merheleyê vêna hene. Yan sfinc heye yan silîkon heye. Yanî li piştî vêna ya silîkon xwe dike ya sfinc. Xwe tê sfinc be. Kengî sfinc xwe dike û kengî silîkon? Heseb hala wî nakin. Aha, heseb hale. Temam. Em dixin sfincê em dixin firnê de ji bo şeklê xwe bistîne. Aha, ta em firnê jî temaşe vana re dixin kirin. Di vir de tê derbas kirin piştî. Ev firna me ye. Derbas kir. Taban em eyarkê dinê de, eyarkê nîzamê dinê de ji bo sfinca me tişpênê xira nebe. Baş e. Sfinc fî her me sfinc çêkir ew merhela wê na xelas bû. Yanî piştî bi sfincê dûr em sebê çêdikin. Û wextê ku silîkon be mubaşereten em dirin ser sebê. Seba me li vir çi ye? Mewadê me ê ku dikevin nav sebê de rîzin e, madak rîzin e jê re dibêjin. Wek sail e taban û kerbon e û jê dibêjin stokînêt yanî wek wek gorayê. Dikevin nav hevdû de dibi tebeqak kamil dibi tebeqak ji bo qasî derkeve. Ji bo nema ne bişke ne tişik bê ne xera nebe. Wek vî terefî çêdibe. Mesela ana ew terefê ana ku me çêdikir cim hevalê jin. Qewet bişter çawa ne? Tamam. Ev ji me me digot ev made hanê dibe hişk dibe. Rîzin saile ev kerbon e. Kerbon û gore dikevin nav hev û mada me sail a rîzin a ku me got. Rîzin û hardan dikevin nav hev de cemidîne, hişk dike. Yani berê ew xir sail e bes eşq dibe ma mirov zemen eşq. Ev çi dike? Merheba ji te re. Xebata we sax be. Ev cîhaz taban router jê re dibêjin. Router tedîl ser qalib dike. Yani çi mesela zewaid ma zewaid hebe dihefîne. Wek ala hefê jêr tê tê gotin. Ji bo ji bo bigê şeklê êg xwestî jêr çêge. Tiştek zewar ma zewar tê tune bin, tiştek birîn jêr çênebin. Baş e. Doktor di dawiyê de tu dixwazî çi ji me re bêje? Pêwîstiya we bi çi heye? Hûn bangewaziyek çawa dikin? Te dî li gorî min bihîst bînerên hêja. Berê rêxistinên navdewletî alîkarî bi vê navendê re dikirin. Lê piştî ketina hikûmeta Sûriye an ku piştî hilweşandina rejîma El Esed êdî nema alîkarî bi vê navendê re hate kirin. Yanî rêxistinên navdewletî nema alîkarî kirin. Ê ca niha ev navend li gorî derfetên xwe alîkarî bi xelkê re dike. Tevî ku belaş e bê yek wereqe ji xelkê bisîne alîkarî dike. Îca dektor bangewaziyên we çi ne wek Heyva Sor a Kurd ji bo rêxistinên navdewletî? Xwedê ême li cime ana wexta got ana gelek jê musaedat xurt bûn. Gelek halat hene ser benda întîzarê qayma jê dibêjin waiting list yanî ser qayma întîzarê ne bi hacetî kopalan e, bi hacetî kursiyan e, bi hacetî kursiyê ê muteherrik in yanî bi hacetî van in û evana jî wek te got ana li cime kêm bûn yan xurt bûne. Em bi hêvî ne ana ku musaedat tiştên dîsa werin. Em dîsa bi dest va tişa bikin, dîsa biwezînin û bi nîhayî em dixwazin resmak yanî îbtîsamakê ser wejê nexweşê xwe bibînin û kêf vegerin jiyana xwe. Gelek spas xebata we sax bê rastî careke din. Zor spas. Bînerên hêja. Me gelekî behsa vê navendê kir, me gelekî behsa xebat û gav avêtinên baş yê vê navendê kir. Ji çend kesan dest pê kirin û îro bi hejmareke mezin derketin. Ji navendeke biçûk di mangeyekê de dest pê kirin û îro di navendeke ewqas mezin de derketine. Helbet bi kedekê, bi xwêdanekê, bi westandinekê gihand vê asta ku îro ew gihanê. Îro di nava vê navendê de sê beşên sereke hene. Bê pere ji bo xelkê kar dikin, barê xelkê hinekî sivik dikin. Bi hêviya ku we di vî bernamî de demeke xweş bi me û mêvanê me yê hêja re derbas kiribe. Nexweş bi dilekî şikestî tê vê derê lê bi rûkenî û devliken ji vê navendê derdikeve. Çimkî careke din vedigerê jiyana xwe ya berê bi dest û lingên xwe yên çêkirî. Xebata vê navendê sax be, bi hêviya ku we demeke xweş bi me re derbas kiribe, hetanî xelekeke din. Her şad bin.